Gelek ezîz re ez li pêşberê we me. Îro mêvanê min Şêxmûs Mete. Ewil ez bêjim tu bi xêr hatî. Serçava. De îja piştî wî ez rûnim û ji temaşevanên xwe re bêjim ka Şêxmûs Mete kî ye. Gelek hunermend, nivîskar, şanoger, mela hatine vê hewşê. Lê îro mêvanê min karsazekî ye. Perê wî zaf e yanî tu jî wîna mesela Miftî Efendî, Miftî Uyanık bêje wela ez berî malê Xwedê ye yanî. Malê Xwedê ye. Em bekçiyê wî ne û ti car wî bekçîtiyê jî nadine kesî ha gele bekçî ew bin. Zêrevanê wê perê ew bin. Tu çawa wê tu baş î keko? Baş e dixwazim gelek spas sax bin hûn çawa in baş in? Ez gelek baş im. Bêguman tu xelkê Şemrex ku dibêjin Mazîdax. Çiyayê Mazî û ji gundê Şivistanî bi binemaliya xwe. Tu li bajarê Amedê îro karsazekî mezin î. 16 supermarketên te yên mezin hene li hemû taxên bajarê Amedê. Lê dema ku mirov tê wan marketan hemî stranên kurdî hene û xebatkarên te bi kurdî diaxifin. Bi rastî jî tiştekî şanazî ye. Yanî pirzimanî heye ez nabêjim tenê bi kurdî ye. Gelek gelek Cî te daye kurdî jî lê em ê gelek sohbet bikin lê kek Şêxmûz Mete her kes vê meraq dike gelo Şêxmûz Mete ji bav û kal ewqasa dewlemend bû yan kurekî feqîr bû tiştek wî tune bû û awha dest pê kir heta van rojan hat her kes wê meraq dike tu hêdî hêdî behsa wê çîroka xwe ji min re bike lê ez dibêjim Barke tu ji çay hez dikî yan na? Wele ez çay hez dikim bira çaya min jî ji alî me dibên bira çaya gebîra be qalind be. Gebîr çi ye ez bêjim? Çaya gebîra. Gebîr çi ye yanî? Tiştek ecêb bû ev e? Gebîr ew jî sîlehek wek keleşnîkov e. Yanî giran be bila. Giran be. Allah! Tam îşê axa û maqûl e yanî. Wey ser her Alî Sûr giciya wer dibêje. Erê. Tu bi ser sere ser çava. Çavê te ser gura be kekê. Bi rastî jî dema ku min çîroka te sah kir bala min kişand. Şêx gelek kes hene Ji bav û kal ji wan re erd dimîne, pez dimîne û raz dimîne, milk dimîne. Ew jî ê ku ji xwe ê ku bi ser ketin, ê ku bi ser kirin wî zêde kirin hene. Lê gelek mesela ê ku bav û kalên wan zengîn bûne, dewlemend bûne, mal milkên wan, pez û razê wan û milk û emlakên wan hebûne, bawer ke ji ber ku wan bi destê xwe qezenc nekirine, ê bav û kalê wan ewî eziyet û tade û eziyet kişandine. Zêde qîmet nizanin û gelek wan jî bin dikevin. Lê gelek ê ku wiha ji dest bi keda destan û nûra çavan ku bi destê xwe kirine, ew bêtir qîmeta mal û milkê xwe dizanin. We çawa dest bi vî îşê kir? We çawa dest bi vê karê kir? Hûn çawa ji gund hatine bajarê Amedê? Em bi van pirsan dest pê kin. Mafê te ye, kerem ke. Heta ku ez çawa te yê gebîr, gebîr te got ne? Ji bo misafirpertiya we jî gelek mal ava. Em ji eslen ji Şemlaxê ne, ji alî Surgucî, gundê Şistan in. Ewêna dibêjin. Erê Ewêna, Tizyan, Baqustan giş gundê me nêzî hev in. Di 79 de em hatin Diyarbekir. Bi rastî berî ku em werin Diyarbekir ez heya êvarê ber berx û karika bûm. Li gund hew mekteba bû heya çara min xwend. Belê. Çara pêvtir em hatin Diyarbekir. Li gund tedî Ji bo gelek tiştên ne tiştik şer dikirin, hevdû dikuştin. Ji ber wî hawî ema mal û milkê xwe me hişt û em hatin bajarê Diyarbekir. Lê me jiyana xwe di bajarê Diyarbekir zêde nedîtibû. Wiya jî li hêlkê bihêl me bi tirkî nizanbû. Hebûna me tune bû. Parîk nan bi rastî tune bû me bixwarana. Bi rastî ziman tune bû. Me bajar em nizanbû em ê li vir bifitlin em ê wenda bin ji tirsana em du gav em nikaribûn ji mala xwe dûr derketana. Gelek jê jî henekê xwe me dikir. Ew bajariyê Diyarbekir digotin niha ev gundî hatine Diyarbekira me xira kirine bizim Diyarbakirimizi bozmîşler mozmîşler. Ew bû û a duduya jî ew semta ku em çûn huzûr evlerî wê çaxê nû ava bû însanê dewlemend li wir bûn. Îja giş Gedê wan bavê wan zengîn bûn. Em çar keçik çar law bûn. Keçik zêde eleqa xwe bi ticareta me nînin. Lê belê em çar bira ne. Em çar bira ne. Ticareta me bi hev re ye. Ji xwe me zaten quweta xwe yê herî mezin me ji wir girt. Me pişta xwe da hevdû. Ku dibin aqûbeta nav bira. Ha, aqûbeta me baş hebû. Ji ber wî hawî. Me kesî godarî nedikir. Yanî tu zanî hebkî yanî çiqas tu piçkî dewlemend dibî der dora te gelek yanî fesadiye û dexestiye û derewe û îftiraye û her tişt. Îftiraye vesairiye lê belê bi rastî me kesî godarî nekir. Me pişta xwe da hevdû û em heya îro hatin. Lê belê wextê em di 79 de hatin Diyarbekir bi rastî wextê geda tedî datlî difirotin. Wextê ew gede dihatin li ber mala me derbas dibû, agir bi rastî agir bi dilê me diket hesret bû, em datlîkê bixwin datlîkek. Erê. Îcar bi rastî tunebûnî bû. Yanî kesî ku bişuxile tune bû, heşt heb nifûs bû, mal kirê bû. Yaw em fikirîn em çi bikin çi nekin. Ca min got wele got ez herim deriyê Mêrdîn ji wer mas bistînim û em ê ji xwe re dew çêkin. Sanayî jî nêzî me ye ji xwe re li sanayiyê firoşim. Ca min jî berê li gund serê malkê wextê nanê tendûrê lê dixistê nankî tendûrê digirt. Nanê tendûrê nanik wê digirt. Yanî nanê malbatkê lê dixistê û dewê meşkê jî ca min hîn li gund baş zanibû. Îca wextê em hatin Diyarbekir cam diçû deriyê Mêrdîn ji me mast stend îca mastê elbika bû. Îca ew mast ca min mast baş çêdikir. Me jî dew dibir sanayiyê, me li sanayiyê dewê xwe difirot. Tu bawer bike gelek însan wan sanatkara heya em dereng diçûn carna li benda me diman kî Ku dewê we vexwin. Erê, dewê kesî din nedixwarin. Dibêje bereketa her tiştê di destê Xwedê de ye lê ê dew yanî çeqilmas ku hinek dibêjin mastaw ew di destê diyan de ye. Ew çiqa avbar dê bereketa wî hewqas e. Saeta te xweş. Wî perê dew me top kir me dest bi ticaretê kir. Ew perê ku me top kir jî em ê ji xwe re dikankê vekin bi perê dew ê ku me ji xwe re top kiriye. Tabî em geçima xwe jî bi wî perî dikin. Hinek jî em ji xwe re top dikin. Me ji xwe re top kir. Di huzûrê evlerê yekî almancî bû. Ereba xwe dixist hundirê dikankê. Me got ya tu vê xeraca xwe vala bike bid me em ê ji xwe re dikankê vekin. Ca me jî dikana xwe da me. Kirî ji me nesten bi rastî. Lê xeraca wî ereba bû. Me temîz kir, me paqij kir. Em here ji xwe rafa bistînin. Em çûn perê me têra rafa nekir. Birayê mezin tu bû yan na? Birayê min î mezin Yanî pere pere li ba kî top dibû kom li ba Pere li cem min bû. Li cem te bû. Li cem min bû. Bavê pera tu bû yanî? Eslinde ca min bû. Ca min bû. Wextê me We dibir dida diya xwe. Me dida diya xwe. Piştî me dikan vekir pêvtir dehî pere li cem min bû. Me yê ji xwe raf bistendana Li vê dera ev jêr dibên televîzyoncîya soqaxiyê çê li vê dera wan rafê hebkî raf hebûn. Rafê wê çaxê datanî mutfaq mutfaq Ey hesin ey hesin ku dibêjin. Saeta te xweş. Perê me têrê nekirê me yê perê xwe bidan rafa îja pere nedima ku me yê ji xwe re eşya bistînin. Rehmetiyê bavê min got bise got kurê me ez ê ji te rafa çêkim. Li me got tamam em çûn dîrexanê ji me text stend text. Me bi texta ji xwe raf çêkir. Textê dîraxanê me ji xwe rav çêkir. Perê me yê mayî jî me çû ji xwe çend qase firingî stend. Me çû ez ê bêjim rûn stend, şekir stend. Me avêt dikana xwe û hêdî hêdî me dest pê kir bi rastî. Ji wê wê demê de yanî pir zêde jî bi şev dikanê me diz diketinê. Serê me di wir jî îja ketibû belayê. Li Diyarbekir qey dizî hebû? Qet nepirse. Îja wê çaxê torbê şekir 50 kîlo hebûn. Îja bera erdê didan, cixarê jî dixistin hundirê wî û dibirin dişûn. Îja dehî bi şev em ji tirsan li hundirê marketê radiketin. Rebana Xwedê sermaye tune bû, hecarê diketin, tazî dikirin diçûn. Niha digotin wela ev e gundî ne, ji xwe fêm nakin dê em ê herin wan bişêlînin yanî. Erê. Îjar bi rastî me dikana xwe vekir. Me bêtir jî ji mişteriyê xwe jî mixate bûn. Malê ku me tanî paqij bû. Me dikana xwe jî pir paqij jî digirt. Ji ber wî hawî hêdî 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 wê çaxê ne ser ana cade huzûrê bi derî bû. Piştî me îş pêş bir pêvtir me dikana xwe îca bir ser cadê. Diya te vê fikrê da we we mastê diya xwe xiste dew, masta û we wî dewê firot we wisa dest bi ticareta xwe kiriye niha. Li bajarê Amedê 15 van marketên wan ên mezin hene. Şêxmûs Mete bi rastî jî karsazekî serkeftî ye. Hewqas eziyet û cefa. Lê em werin ser roja me. Niha çend xebatkar hene li ber destê te? 300 heb hene. 300 kes? 300. Li cem te dişixulin. Li cem me ne, e. Gotinek heye dibê Xwedê dibêje eger ku hûn du şirîk bi hev re rast bin, şirîkê we yê sêyan jî ez im yanî. Em hinekî dedêkodî ku dibêjin em bikin yan na? Erê erê em bikin. Ew çi ew wî aqûbetiyê hinek dibêjin ku jin xirab dikin. Ne li ser te û malbata te dibêjim. Heqeten tespîtekî te yê bi vê rengê jî heye. Yanî jin wê aqûbetê xirab dikin. Rast e yan na? Yanî Bi rastî were. Yanî tu min di jiyana xwe jî dît vêya sedemê heya îro me pişta xwe da hevdû em hatin vê merhelê me li bira li hevdû godarî dikir. Yanî me zêde li der dora xwe godarî nedikir. Me ticareta xwe ji hev neqeta. Niha jin mala ava dikin yan xiraf dikin? Ê ku ava dikin jî hene, ê ku xerab jî dikin hene. Ev merev nikare bêje timî tê li jinê godarî bikî. Yanî lê belê bi rastî tê bi a xwe bikî. Yanî. Aha. Ê ev e sirrê xwe tu îfşa bikî dayika zaroka li te temaşe kî. Na bi rastî ê wê jî. Dê bêje demek wisa he. Dêje çi bixwaze bi te bide qebûlkirin dê berevajî wî bêje. Na ji ber ku hevala min jî ew jî di vî karî de di vî îşî de berê vî karî vî îşî Pir ew jî em bi hev re bûn ji xwe. Erê. Te xwe hildayê garantiyên hem piştê vê programê li malê şer tune ne yanî. Na na şer tune ye. Problem tune. Ji ber min fehm dike. Ji alî wî awî piskirêk tune ye bi rastî. Lê aqûbet a herî mezin a ku mere tîne cîkî bi rastî aqûbet e. Di çi karî de ji xwe bawerê bi ser keve bira wî karî bike. Divê wî karî bike. Û ew kar jî ew dewlemendbûnî jî sebirk mezin lazim e. Lê va ez 50 salî me. Yanî tu dibêjî bila hemamçî helewçîtî neke. Bira her kes karê xwe bike. Bira her kes îşê xwe bike û bi sebir û bi duristî. Bi sebir û bi duristî û bi helaltî. Wela wela sed car helal bî. Em hindek magazîn xeber din. Bajarekî Kurdistanê heye ku tu aşiq bûyî, tu gelek jê hez dikî, bajarê te kîja bajar e? Bi rastî bajarê min ez timî dibêjim. Amed e yan Mêrdîn e? Na, ez ê bimirim lê ez ji Amedê hîn têr nebûme. E tabî. Hewqasa pere te li Amedê qezenc kiriye, çima tu wisa nebêjî? Ê ez vî perê ê xwe nabînim, ez vî perî ê vî gelî dibînim bi Erê rastî. tu tu bekçî yî. Malê Erê. Xwedê ye, malê Xwedê Erê. ye. Ev yek. Qehreman ji bo te kî ye? Seydayê Cigerxûn e. Seydayê Cigerxûn. Ji ber ku navê min jî ji wir tê. Mele Şêx Mûse. Yanî e, Mele Şêx Mûse. Seydayê Cigerxûn e lê bi rastî em na yê nizanim çî wî. Em ji ber wî hawî navkî pir giran e. Ê tu çend helbestê ji Cigerxûn dizanî? Wellehîn ez bêjim ez pir zêde nizanim. Erê lê belê min Resmê bavê xwe dalneqandiye lê min resmê wî dalqandiye li mala xwe ji ber wî hawî hêja ye. Ew roj melayekî hemşerî te hate vê derê belkî te li wê programa me temaşe kirî. Mela Birhanê Tarînî. Yanî melayekî ku di tedrîsata olî de, ayînî de ye. Min jê pirsî min got Seyda kî ye ew kê te? Kî bandor zêde li ser te kiriye? Got Seydayê Cîgerxûn. Yanî Seydayê Cîgerxûn tu her kes zane ku ji xwe ew jî ji binemaliya medreseyan hatiye ya û Seydayê Mele Şêx Mûs wek ku tê zanîn. Lê di van pêlên dawî de bêguman ew kî wî hindek di warê bîrdoziyê de guherî. Lê dîsa jî di medreseyên Kurdistanê de gelek melayên welatparêz bi rastî jî Seydayê Cîgerxûn wek qehremanekî dibînin û bi rastî jî behrekî bê binî ye. Tiştek din jî Ara te û muzîkê çawa ye? Ji ber em zêde di nav ticaretê de bûn, yanî ara min û muzîkê yanî ez pir godarî dikim, godarî dikim. Lê te her karê te matematîk e. Lê hesab û kîtab û pere dan û distendin e. Çend milyar, çend milyon ema wiha derbas dibe. Jiyan wiha derbas dibe, hindek gudariya strana jî dike, hindekî Ya wextê ku tu dikevî hemamê ji xwe wiha rûyê xwe wiha kurt dikî li ber eynê ji xwe re dibêjî kilamekî te wisa jî tune ne yan na? Yanî. Yanî heye bi rastî wextê ku min hevala xwe dît min wê strana bi ji wêr got. Ha te stran jî gotiye. Erê min ji wê strana bi ji wêr got. Lê belê ez dixwazim kekê Mêdî ez vê bêjim. Erê. Xem û xeyalê min Êdî hinek însan dibin hêsîrê pera. Xem û xeyalê min di temamê welatê min de ji alî aborî ez çiqa karim nanê xwe bi wî însanî pay bikim, însankî zêde bidim şixulandin û ew jî ez bivim sedema nankî ji xwe re biv mala xwe. Xem û xeyalê min yanî bi rastî ev e. Yanî pere tiştek wisa ye ku piştî lîmîtek êdî fayda wî ji te re nîne. Rast. Ew e ku ji derdorê te re tu bikar bî, alîkar bî û wek xwe însanan jî ji xizaniyê xilas bikî û standartekî jiyanê baş bi wan bidî qezençkirin. Mala te ava lê ew strana ku te ji bo bûka me digot bi rastî niha her kes meraq dike kîjan stran e gelo tu dikar bî li ber sazê ve jiyanê? Kîjan stran bû? Ez we neşkînim Divê çawa tê herî min vir bihêlî. Ka îja bi vî bi vî awê bêje. Çawa tê herî min vir bihêlî. Tu dibêjî yanî bê saz ez ê bêjim. Yanî ez karim bê saz jî bêjim. De baş ema hera wan salan, wan salên te yên xortaniyê wextê ku te digot. Erê. Erê. Çawa tê herî min li vir bihêlî Ji kê re girêdim vê xeml û xêlê Çawa tê herî min li vir bihêlî Ji kê re girêdim vê xeml û xêlê Ji kê re bikenim dil Ji kêr vekim bêjim kî lolo bêjim kî lêlê Ji kê re bikenim dil ji kêr vekim bêjim kî lolo bêjim kî lêlê Got xuya nakim ji xwe stûne me Li her derê wez bi te hewce me. Got xuya nakim ji xwe stûne me Li her derê wez bi te hewce me Dilê me yek kes perçek ji te me Gava tu têşê can li min dêşê Dilê me yek kes perçek ji we me Gava tu têşê can li min dêşê. Yanî tu sed kî ku xwişka min ji nû ve dîsa aşiqê te bine. Hey saeta te xweş ez gelek kêfxweş bûm bi mêvandariya te bi rastî jî çîrokekî serboriyekî mînak e ji bo gelek kesan. Kek Şêxmûs Mete karsazek bajarê Amedê nas kirî û kurdewar. Li vê hewşê mêvanê min bû. Ez gelek spasiya cenabê wî dikim û ez pê bawer im ev serborî û ev çîrok ji gelek kesan re jî niha dê bibe mînakekî baş. Ked, emek, keda destan, nûra çavan. Sohbeta li hewşê li vir bi dawî hat sibê. Dîsa di van kêliyan de em ê bi kêfxweşî û enerjiyek mezin dîsa li hemberê we bin. Heta wê demê her şad û bextewar bin.